Vîvyan wê çend kes derbas bin li gorî ku hatiye gotin wê 100 kes bêne Qamişlo jî. Ew pirsgirêka behsa wê tê kirin ku teqîn li hêzên asayîşê hatibû kirin. Doh bû gelo dema derbasê Hesekê bûn yan îro bû çi amadekarî li Qamişlo hene? 100 kes biryara li gorî rêkeftinê derbasî bajarê Qamişlo bibin ji aliyê hêzên ewlekariyê yên girêdayî Wezareta Navxwe ya Sûriyê bê 15 otombêlan yanî heman sînaryoya doh ku li bajarê Hesekê hebû îro hêza hikûmeta Sûriyê ya girêdayî Wezareta Navxwe ku ji we re dibêjin El Emn El Am derbasî naverasta bajarê Qamişlo jî bibin ji xwe ev jî wê ji vê riyê ji milê rojavayî bajarê Qamişlo derbas bibin li vir ji xwe ji şeşê sibê ve Ji aliyê hêzên asayîşê ve qedexeya derketinê hatiye ragihandin. Di nava bajarê Qamişlo de ti tevger liv û tevger tune ye. Lê amadekariyên tam hatine kirin û hemahengî di navbera her du aliyan de ji bo derbasî sed endamên di naverasta bajarê Qamişlo bibin wekû yek ji xalên rêkeftina cîbicîkirina rêkeftina di navbera her du aliyan de hêzên Sûriya Demokrat ji aliyekî ve û hikûmeta demkî ya Sûriyê ji aliyekî din ve heta niha hêz derbasî nava bajarê Qamişlo nebûye lê amadekarî têne kirin, hazirî têne kirin. Ji xwe ev derbasbûn bi hemahengî ye yanî bi tensîq e, bi rêkeftin e, bi îtîfaq e ku wê li naverasta bajarê Qamişlo bi taybet li çargoşeya ewlekariyê bimînin ev sed endamana. Pişt re wê planek we ya din hebe derbarê derbasbûna wan di nava avahiyên saziyên fermî yên hikûmeta Sûriyeyê de him li bajarê Hesekê û him li bajarê Qamişlo bi taybet ew navendên ku navendên yanî lazim in ji bo jiyana xelkê wekû saziyên medenî wekû nifûs wekû koç û koçberî wate hicre û cewazat û her wiha pişt re plana belavbûnê li deriyên sînorî û Birêvebirina wê bi awayekî hevbeş û herwiha balafirxaneya navdewletî ya bajarê Qamişlo jî heye. Niha li vir amadekarî hatine kirin ji bo derbasbûna hêzê lê hêz hîna negihiştiye bajarê Qamişlo. Ew hêza ku ez behsê dikim ê ne artêşa Sûriyê ye lê hêza hêzên ewlekariyê ewlekariyê yên hikûmeta Sûriyê ê Emin El Am ku ji wan re tê gotin û Her wiha girêdayî girêdayî Wezareta Navxwe ne li vir xelk derketine yanî xelk derneketine lê asayîş derketiye ji ber ku tensîq û hemahengî di navbera wan her du aliyan de hene. Hêz jî ji xwe li vê de dimîne asayîşa Rojavayê Kurdistanê li vir ala Kurdistanê jî bilind kirine bi ala Kurdistanê yanî li vê de sekinîne. Hejmareke ji hêzê di nava Qamişlo jî de belav bûye bi rêk û pêkî ji xwe do jî ti pirsgirêk derneket. Te behsa hêvîdar, te behsa dengê guleyan ku do hatibû kirin li gorî beyannameya Wezareta Navxwe ya Sûriyê te kir ewa ya îro tiştik çênebûye. Doh bû ew jî wezaret jî Wezareta Navxwe yekalî nekir wate hêzên ewlekariyên hikûmeta Sûriyê yekalî nekir bê ew dengaya çi bû lê diyar e ku di dema derbasbûna wan de Dengê guleyan hatiye bihîstin. Niha tiştek bi vî awayî tune ye. Li vir aramiyek heye, bêdengiyek heye, qedexeya derketinê heye, wate dewamên fermî resmî tune ne, medrese tune ne, zarok neçûnin dibistanan. Ev jî otombêla peywendiyê peywendiyan e ya Hêzên Sûriya Demokrat protokol e wate hatin û çûnê dike ji bo tertîpkirin û derbasbûna Wê ew şanda ku tê îca ev şanda ku tê mirov dikare bêje şandeke siyasî serbazî ye nek serbazî ye ji ber ku nek artêşa erebî ya Sûrî ye lê siyasî serbazî ye wate kesên ku tê de wê beşdar bin gerek berdevkê fermî yê Wezareta Navxwe ya Sûriyê Nûridîn Baba jî bi wê şandê re derbas bibe civîn ji xwe çêdibin dema ku derbasî Bajarê Hesekê bûn do îro bajarê Qamişlo jî hebûna wan li gorî rêkeftina 18 Yenayer di navbera Fermandarê Giştî Hêzên Sûriya Demokrat û Hikûmeta Demkî ya Şamê li gorî wê rêkeftinê hebûna wan tenê li naverasta bajarê Qamişlo û naverasta bajarê Hesekê dibe wate naçin ti bajarekî din yên Kurdan ji xwe gelek bajar hene Dêrikê ye, Çelaxa ye, Rimêlan e, Dirbêsê ye, Tirpêspiyê ye, Amûdê ye. Ji xwe ku ev yanî ev ev bajarê ku min behsa wan kir hinek ji wan bajarên tam Kurdî ne. Bi tu awayî derbasbûna wan niha li wan bajaran çênabe. Tenê li naverastên bajarê Qamişlo û Hesekê Vîvyan, Vîvyan ez dixwazim. Amadekarî têne kirin. kirin ev rêya derbasbûnê ye lê heta niha hêz Li ser Kobanî bikim gotibûn piştî rêkeftinê û piştî derbasbûna hêzan wê dorpêç ji ser Kobanî rabe. Niha rewş çawa ye? Rabû gelo ew dorpêç? Ji xwe her kes dizane ku bajarê Kobanê di xerabtirîn rewşa xwe re derbas bû, bi taybet ku ev demeke dirêj e û ji dema destpêkirina çêbûna aloziyan ew dorpêçkirî ye, bi gelekî bi zehmetî li bajarê Kobanê ji xwe welatiyên wê yên sivîl gelekî zehmetî dîtin di dema derbasbûyî de. Bajarê Kobanê yek ji wan ji xwe yanî dema ku em behsa rêkeftina di navbera Hêzên Sûriya Demokrat û Hikûmeta Şamê de dikin, em behsa Parêzgeha Hesekê dikin ku ew bajarê Hesekê û Qamişlo li xwe digire û her wiha bajarê Kobanê dikin. Biryar e îro heman tiştê ku li Qamişlo rû dide li Kobanê jî yanî rêkeftina ku hatiye îmzekirin di navbera her du aliyan de bê cîbicîkirin. Îca bi cîbicîkirina vê rêkeftinê re gerek dorpê jî bê rakirin. Belê Vîvyan di nava xelkê de li ser vê yekê çi tê gotin? Tu li wir di nava xelkê de yî, hem li Hesekê hem li Qamişlo xelk çawa dibîne hatina van hêzan? Bi rastî yanî bêdengî heye di nava Kurdan de li Hesekê û Qamişlo lê ew ne bêdengiyeke nezanbûnê ye lê bêdengiyeke Li bende wê yekê ne ka ev hêz dema ku derbas bibe wê serederiyeke çawa bike, wê şêwazê mana wê li van bajaran çawa be, wê muamele pê re çawa be, ev ji bo wana tiştin nenaskirî ye bi rastî ji ber ku yekem car e hikûmeta demkî ya Sûriyê derbasî navçeyên Kurdî yên Hesekê û Qamişlo dibin. Ev cara yekê ye wê Kurdên van navçeyan hikûmetê bibînin. Îca bi bi tirs, bi hûrî ez bawer im yanî ana li Qamişlo, Ev bêdengiya ku heye tu li ser şer'ê kesî nabîne. Ez ez piştrast im ku niha li malê xwe giş li li ber tilfizyonan e, li ser tilfizyonê yanî li ser nûçeyan e tilfizyonê wan li bende wê yekê ne ka wê çi bibe, çi rû bide, çi biqewime, çawa li hev kirin bê kirin. Lê tiştê baş ew e ku doh di dema derbasbûna Hêzên ewlekariyê de tu pirsgirêk rû nedan yanî tu bûyerên nexweş çênebû di navbera her du aliyan de. Ji ber vê yekê jî dibe ku yanî bi aramek bi rewşeke aram bi awayekî aram hêdî hêdî ev rêkeftin bê cîbicîkirin. Bêguman xelk gelekî ji wê yekê ditirsin ku şer çêbibe û daxwaziya wan ew e ku êdî şer li deverê nemîne, dorpêça ku li ser Kobanê heye, li ser xelkê heye bê rakirin. Gelekî spas Vîvyan Fetah tu ji Qamişlo li gel me bû bêguman dema hêz derbas bin em ê careke din bêne cem te zor zor spas.